Dema we bi xêr be temaşevanên hêja û delal, careke din bi hevdû re ne bernama xwarina malê. Ji xwe xwarina me yê îro em ê şakiriyê û birincê ji wir çêkin. Em bi hêvîn heta dawiya xelekê me re bin, em ê xwarina xwe bi hevdû re pêşkêş bikin. Ji xwe ji bo şakiriyê ji me re sengek ferûcê lazim e, du pîvazê biçûk lazim e, sê li bore xar in, sê leymûnê micefef in, li vê de qirfê ji me lazim e jê dibêjin darçîn û li vê de sê lib hêl lazim in û sê lib qurunfil ji me lazim in. Em ji bo neka goştê me xweş bike. Ji xwe em bi ana bi hevdûr pêşkêş bikin bê çi bi çi dikevin nav de. Ji xwe em bi hevdûr hezir bikin xwarina xwe. Ji bo goştê me zeyt lazim e. Kevçîk rûn e. Ana biçekî mer bihilin. Em tebelatê xwe bavêjêne. Berçekî min raqelin, em piştî wêna min goştê xwe bavêjin nav. Ana piştî ku hevdû re qeliyan me goştê xwe bavêjin nav. Vê demê kevçîk xwê bavêjin nav. Em ê her vê de bihên heta xweşik raqe li bimire. Gogoyên dibînin. Du deqa keliya av ser ket. Şixwe me ana ava xwe vala kin nav. Em ê bihêlin heta kelek do bê ji ber ku sênga ferûcê zû çêdibe. Heta kelek do bê em ê piştî wê ne em ê dest bi mastê xwe bikin bavêjin nav. Ji xwe em ê bê de mast hezir bikin. Ji xwe satlik mast li vê dil cemê ye. Satlik mast em vala kiriye. Mebçekî levxin. Hinek xwe ji me lazim e. Ji xwe xwe zêde naxên ji ber ku berê mexsî nava va goşt de. Li vê de du kevçî neşa li cem me heye, me her du kevçiya vala kin nav. Nişa ji bo xwe bigire. Xwe xwe xwarina şakiriyê ne xwarinekî kurdî rastî. Bes îro me xwest em ji bo temaşevanê xwe hêja. Em xwarina her xwarinê ye ji war diyar bikin. Xwarin xwe eslê xwe Şamî ye ve. Xelkê Şamê û Helebê gelekî vê xwarinê bi kar tînin. Ji ber ku xwarinkî xweş min xwest ji war hazir bikim. Ji bo mastê me em ê sê çar li sîr em ê dixînin. Ana li vê de jî min sîrê xwe deqandin. Sêr bi çar li bes ji ber ku hew cew germ dibe yek ji sîra aciz dibe. Li vê dana mastê me jî hazir bûye. Em ê hinek av lê zêde bikin. Şixulê qedehekî, qedeh û nîvekê me lê avê lê zêde bikin ne bêtir. Ji ber ku mastê me mastê pez rastî. Me xwest biçekî sivk bibe. Han vê de hazir e. Ji xwe li vê de jî goştê me dikele. Em devê dagirin naxwazin devê bigirin. Ji bo ku piştî mast bavêjin neferit mastê me. Ji xwe rastî me mastê xwe devê girt gelekî pêşiye niha buhar e, pêşiyê buharê gelekî pir in. Me mastê xwe nixumand. Li vê de ji xwe dikele tenê dikelîn me pêşî me raqelan çekî goştê xwe ana em tenê dikelînin. Ji ber ku şekirî rastî qelandin jêr nabe. Ana teqrîben ez dibêjim bes goştê me. Vê de bes e. Em ana ava goşt vala kin ser. Ji bo ku ev mutebelatê me nekevin hundirê nade. An bide cime xalisi. Ev ava goş me lazim e. Em ê ana dest bi xwarina xwe bikin. Arin bide. Vê dexin. Em ê mastê xwe vala kin beroşê. Ji xwe divê xaza me hûr be û heta jî xilas bibe divê em li hevdû xin. Ji ber ku nişa tê de wê ji ber ku hevdû bigirin. Ava goşt me vala kin ser. Em dest bikin. Me hev dixin. Ana piştî kelek bêyî em ê goştê xwe bavijin nav. Şa piştî ku em goşt bavijin nav yani sê kel cêr dibin tamam e. Heta ji me bê dêm li hev dûxin. Dê destê me nesekine. Û her jî bi cihekî tenê yanî bê gerandin ne bi her du ciya. Ji ber ku mast ku feritî nema çêdibe mast tê qusandin. Rastî xwarinkî gelekî xweş e. Hê ne turasê me kurdayî bes xweş e. Xwarina mast tê çêkirin xweş e. Ji xwe heleqê bê pêş dibime mêrokê me kusa lebeniyê jî çêkin. Ew jî eynê ye. Goşt kev hundirê xirtka de û tê kelandin mast. Ji xwe navê wê Nakûse Lebeniyê jê dibêjin. Ew jî xwarinekî helebî ye. Bes em dixwazin yanî her yekê fêr bibe bi xwarina baş e. Yanî zanebûna insana ji xwarina re hebe, çi xwarin hebe zanebûna jê re hebe baş e. Em hê dest bi kelê bikin. Em bi hêvî hûn jî vê xwarinê biceribîn. Rastî xwarinkî gelekî xweş e. Ano hêdî dî mastê me giran dibe. Ji ber ku nişa rastî mast giran dike, tîr dike. Şixulê 5 deqa, 10 deqa teqrîben dê bê kelandin. Ha me dî mastê min mer hêdî dî giran bû. Em ê goştê xwe bavêjin nav. Ana hêdî dî mastê me giran dibe. Wilo bes e. Em ê rabin goştê xwe berdin nav. Xwe heta ji me bê em nahêlin tebela têkev nav de. Hûn karin fewca sax jî têxin nav de. Her yek û rexba wî na ji xwarinê re bê çi hijê dike yî. Lê me seyên kenê çêkir rastî. Em vê demê 5 deqa bihêlin. Wê şekiriyê cem me hazir dibe. Şo go me goy ewilî jî go em nikan devê birişa xwe bigirin ji bo go mastê me nequse. Ana mir dikele. Xwe gondvînim. Em ê sê deqa bihêlin wê bitefînin. Hema wek dibêjin 5-6 kelbêne. Ji bo ku mast û goşt bi dû ve xwe. Ji xwe re qederê 5 deqiqa li cem keliya. Em ê goştê xwe daxin. Wê dîsa jî wê devê vekirî bimîne heta ku em birinca xwe çêkin. An vê de bi birinca xwe lê girkin. Dîsa ji xwe ji bo birincê zeyt ji me lazim e. Û dîsa kevçîk rûne. Maşa buhara me jî xelas bû. Bû havîn. Em ê şiirê xwe biqelînin. Ji xwe bi şakiriyê dê birinca bi şiîre be. Şiîrê me berê sor kiriye. Û tasik birince me heye. Şo her tasik birinç, tasik avı. Li vê de di macî cem her me macî vala kin ser. Û li vê de jî kevçîk xwê me bavêjin nav. Şo herê ku gor kêfa xwe şor dixwaze şor dike. Bera biçekî raqe li cem me. Em dixwazin birinca me biçekî raqele. Tasik birincê me ye. Me jî tas av lê zêde bikim. Em ê di ber mêvacan û xiyara hûr kin. Hemen li vê derê. Em ê bajana ji wir kin. Milêvnê xwe jî hûr kin. Ev jî me vê de hazir kirin. Jixwe xwarina me li vê derê hazir bû. Em ji ber baranê hatin, baran hat derfet nema ku em li derve bisewirînin rastî. Em hatin ber ber konê. Em ana xwarina xwe pêşiya we vala bikin. Vê derê şekiriya me hazir e. Şekriyê çiqa goştê pir bi xweş e. Li vê de cema hezir e. Me birinca xwe jî vala bikin. Me xwe birinca xwe biçekî şilî çêkir rastî. Ber baranê nema xaza me çêbû. Vê de birinca me jî hezir bû. Îro li cem me şakiriyê û birinca me hazir bû. Em bi hêvîn xwarina me îro bi dilê we bi. Rastî kêmayî di xwarina me de hebû. Bes ji ber baranê em me nema karîbû me li derve xelas kiriba. Xwarina me îro hazir bû. Hêvîn xwarina me îro bi dilê we bi. Heta xelekê nû, xwarinekê nû bimînin kêf û xweşiyê de.